Îro gereke nuh ya danûstandinên Cinêfê ji bo krîza Sûriyê di navbera opozîsyon û rejîma Sûriyê tên lidarxistin û berdewam dikin piştî du rojan ji paş xistinê. Şanderê Navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mastora derbarê danûstandinên gera siyem ya Cinêfê tekez kir ku armanca wan danûstandinan veguhestina siyasî li Sûriyê ye. Dî Mastora her wiha ragihand ku gera nû ya danûstandinan wê bi encam be û serkeftî be û wê bi kûrahî di proseya veguhestina siyasî de rawestin. Berdevkê Desteya Bilind ya Danûstandinan Salim El Muslit jî duh ji ajansa Reuters re ragihand ku Desteya Bilind ya Opozisyonê amade ye beşdarî desteya veguhêz bi hin endamên hikûmeta rejîma Sûrî ya niha be, lê belê ne bi Esed re. El Muslit di derbarê wê hikûmeta veguhêz de her wiha got ku gelek kes hene li aliyê din an ku di rejîmê de ew ê dikarin li gel wan giftigoyê bikin û tekez kir ku Desteya Bilind ya Opozisyonê wê yekê red nake eger ne tawanbar bin. Ji alî xwe ve ajansa fermî ya rejîma Sana îro ragihand ku şanda rejîmê ji bo gera siyem ya danûstandinan gihişt Cinêfê. Li gor ajansa navborî ku Beşaret Caferî serokatiya wê şandê dike û wê li gel Dîmastora di baregeha Neteweyên Yekgirtî de bicive. Her wiha derbarê danûstandinên Cinêfê de Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov ragihand ku Mosko hêvîdar e ku danûstandinên Cinêfê ektîv bin. Lavrov her wiha ragihand ku operasyonên Rûsî li Sûriyê rê xweş kir ji bo peydakirina rewşên ektîvkirina proseya aştiya rasteqîne li Sûriyê û parastina Sûriyê wekû dewleteke yekgirtî serbixwe û lîberal.